Her di nava Tirkiyê de bimînin û bi taybetî jî asayîkirina yanê van peywendiyên hikûmeta Enqereyê û ev peywendiyên hewalgiriyê di nêvbeyna wê û Sûriyê de hên û rûniştinên wan a bi taybetî jî li ser peywendiyên nêvdewletî dê çi karîger be. Çunkî hêza ji herî mezin bi taybetî jî weke tê behskirin ku dijî van asayîkirina derketiye di nêvbeyna Enqereyê û Şamê de Amerîkayê. Yanê bi fermî gotiye ez ne digel asayîkirina peywendiyeke wisa me bi taybetî jî 10 salên şer hebûne, divê pêrî bên temaşekirin. Birêz Mistefa Kemal Urdemûl, pisporê peywendiyên nêvdewletî wê ji Îstanbulê digel me de bi rêya Skype'î. Birêz Mistefa gelek spas ku hûn digel me de ne. Carê em vê dijatiya Amerîkayê bihespkîn li ser asayîkirina peywendiyên Enqere û Şamê ya rastî ye yan jî wê navê tiştek bête kirin ku di berjewendiya wê de nebe yan jî bi çi renga digel peywendî yanî asayîkirina peywendiyên digel Şamê û hikûmeta Beşar Esed de nîne. Ji serî ve ev siyaseta Amerîkayê hebû ji ber ku Amerîka li Sûriyê bi pêşengiya PYD dixwaze hevkarî bi HSD'ê re dike. Ji ber vê nêzikatiya Tirkiye û Sûriyê dê bibe helwestek hember PYD ji ber vê dijî derdikeve. Amerîka ji serî ve xwedî vê helwestê ye. Yanî helwesta wê bi taybetî jî ya aşkira ye ku ew dijatiyê dike û eger wisa be yanî ew nizîk bin ew dê tiştekî bike alîkariya YPG'ê bike li wê navçeyê ji bo ku dijî karekê wisa derkevin bi taybetî jî asayîkirina peywendiya. Ez bawer dikim dê piştevanî bide ji ber ku ji serî ve pêwendiyên wan baş e. Navbera hember hember DAIŞ'ê şer heye ji ber vê piştevaniyeke Amerîka heye ji ser hemû alîkariyên serbazî dê bike û ji xwe dike jî dê berdewam be. Tê axiftinek heye ku dibêjin tê gotin yanî AK Partî desthilat van kara hemiya dike bi taybetî jî ji bo hêştina wê di hilbijartinan de ku rapirsî jî diyar bin rewşa wê gelek xirab e. Peywendiyên nêvdewletî karîgeriyên rastewxwe li ser encamên hilbijartinan dê bin çi xirab bin çi baş. Ev jî dê bandor bike lê di serî de li hev hatine bi Sûriyê re eva tê wateya ku desthilata Erdogan gav da paş de gavekî mezin davêje. Niha rewş hatiye guhertin. Helwesta Îran û Rûsyayê dijî dijî Tirkiye helwest girtine ji ber operasyonê. Dibêjin êdî pêwendiya xwe bi Sûriyê re baş kin. Fişarên wiha li ser Tirkiyeyê hene. Tişt ev li gor vê encamê êdî hemû welatên Rojhilata Naverast hewl didin bi hev re baş bin. Ji xwe bi Misrê re jî pêwendî baş dikin. Niha Tirkiye nikare bi hemû welatên xwe re şer bike, bi wan re di nav aloziyan de be. Li di çerçeve vê rêkeftinê de niha Erdogan mecbûr e ku bi Sûriyê re rêk bikeve. Ji xwe penaberên zêde jî hene. Çareseriya vê jî ew e ku ger lazim Başa Berêz Mistefa, hûn dibêjin yanî renge ev tişte asayîkirina peywendiyên gel Rejîma Esed tiştek be ne bi dilê hikûmeta Tirkiyê be, ne bi dilê Erdogan be, bes bi zexta Îranê û Rûsyê dike. Baş e li beramberî çi tiştekî vê zextê qebûl dike? Yanî çi tiştekî dê werbigire? Evet. Li hember vê tiştek ku rasterast werbigire nîne. Pêwendiyên bi Şamê re neçar e bi Şamê re pêwendiyên xwe çê bike. Ji ber ku lazim e pirsgirêka penaberan çareser bike. Ya duyem jî dikare vê bigire. Rûsya di di mijarên navnetewî de dê piştevaniyekî mezin bide Tirkiyê. Bi Çînê, li gel Çînê. Lê êdî Tirkiye ne êdî ne dijî Amerîka rast e dost lê dostê Amerîka jî nîne. Di aloziyên navbera Tirkiye û Amerîka de dixwaze piştevaniya Rûsyayê werbigire. Dema ev nakokî bi Amerîka re hebe nikare bi Rûsyayê re jî nakokiyan bike ji ber wê lazim e piştevaniya wan bigire. Ev dê wê desthilatê de bigire negire ez nizanim lê ew êdî neçar e bi Şamê re pêwendiyan deyne. Yanî heta Tirkiyê daxwaz ji Rûsyê û Îranê jî kiriye operasyonê erê bikin, operasyonê encam bide bi taybetî jî li navçeyên Kurdî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê lê glopa kesik wernegirt. Gotiye yanî wê daxwaz ji hikûmeta Şamê kiriye li cihê ku Tirkiyê şerê YPG û HSD'ê li wan navçeyan bike, hikûmeta Şamê bike. Hikûmeta Şamê li şîna Tirkiyê dê şêt şerekê wisa bike li şîna operasyonekê. Doğru, doğru. Yani Türkiye son, Soçi görüşmeleri. Di hevdîtina dawî ya Soçî de nekarî ji Rûsya glopa kes bigire. Di vegera di vegera Rûsyayê de got mafê me yê operasyonê heye lê niha operasyon di rojevê de ne. Lê şeva şeva borî got Got, Kengê pêwîst be û em kengê bixwazin em ê operasyon bikin. Derdê Recep Tayyip Erdogan ev e ne rejîma Sûriyê. Wek her demê ew ji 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 tirsekî mezin ya Kurdan heye. Eva pir kev kevnar e. Ê li wê derê gelê Kurd heye û tehemula Erdogan hember vê nîne. Ji ber vê operasyonan dike. Dema vê jî dike niha behsa yekparçe axa Sûriyê jî binpê dike. Lê derdê mezin tirsa Kurdan e. Hemû desthilatên Tirkiye her tim ji pirsa Kurdî tirsiyane. Yanî ev ê hemiyê dike ji bo dijayetîkirina navçeyên Kurdî û dijî Kurdan planê disa dike. Heta renge tê gotin jî van her duka jî di nava hilbijartinan de weke bangeşe bi kar bîne. Rast e tiştekî wisa? Eh. Mixabin. Rast e, misoger wa ye. Û karîgerî dê li ser dengderên wê bike. Çunkî weke tê gotin ji aliyê rapirsiya ve rewşa AK Partiyê gelek xirab e. Karên wisa dê şêt bangêşeke baş bi xwe bike bimîne desthilatê de. Dibe ku bandorekî wiha be li welatê me mixabin. Ez şaş dibînim. Tirsekî beramber Kurdan heye û dibe û hêzekî mezin e. Dikarin bandorekî wiha li civakê bikin bêjin ku Kurd metirsiyeke mezin e, xetereke mezin e. Wiha bidin nasandin û ev tişt her tim dibe sebebê zêdekirina dengan. Tirk Tirkiye bi Kurdên Iraqê re, bi Kurdên Sûriye, bi Kurdên navxwe re şer dike. Eva wiha berdewam nabe. Lê mixabin çiqas li Kurdan didin, çiqas li Kurdan didin, Tirkiye di nav xwe de ji hin aliyan ewqas zêde dengan werdigire. Ne tenê ne tenê AKP. Kîja kîja desthilat be jî dema li Kurdan dide hinek dengên xwe zêde dikin mixabin. Rêz Mustafa Kemal Erdemol, pisporê peywendiyên nêvdewletî bi rêya Skypeê ji Stenbolê digel me de bûn. Gelek spas bû.